Êvara we xêr miletê min ê hêja. Min vîdeoyek ser herfê nêzdîkî çêkiribû lê heyf dengê wî vîdeoyê hatiye hildan. Xwedê ez nizam çima ew tişta wisa bûye lê tişt nabe em îro dîsa dersên xwe yên ser herfî nû çêkin. Erê tomerî bi hev re 37 herfê me hene. Û em dikarin bibînin wekî aliyê rastê du gotin hatine nivîsandin. Ew gotinana wê eyan bikin çawa merî wan herfa xeber dide û ser aliyê çepê jî ew herf hin mezin hin jî çûçik hatine nivîsandin. Îja herfa me yê pêşin a ye. Mîna av yan alîkarî. Ya du de bi ye. Mîna bav yan bext. Ya sisiya p ye. Mîna par yan poz. Ja herfa p bi xazek e. Xaz bi almanî tê hesav Strich. Em bêjin herfa p em çawa nas dikin? P bi xazek ew dike p. Îja gotin mesele pîr yan pira. Sa jî heye herfa c mîna car yan cangîr yan herfa ç mîna çar yan çengel. Sa jî heye herfa ş mîna şeş yan şêx. Îja herfa me heşta jî s ye mîna sist yan sor û ya niha jî j ye mîna jin yan je'r. Herfa me diha jî miletê min ê îja herfa z ye mîna zer yan zû. Ser jî heye herfa k mîna kûçik yan kirin. Ser jî heye herfa k. Herfa k çawa tê çêkirin? Herfa k bi herfa k ye û xazek ser. Em bijin aha. Îja gotina sava herfa k mesele kar yan kerem. Herfa me yê 13 jî qe ye. Mîna qatix yan qurban û ya dinê jî g ye. Mîna girar yan gişt. Û herfa me yê 15 jî o ye. Mîna ode yan omer. Issa jî heye herfa ö. Mîna gur yan kur û herfa û jî heye. Mîna ûtî yan ûsiv. Issa jî heye herfa t. Mîna teng yan tenik. Herfa me yê t jî herfa 19 ye. Ewa jî pê herfa t û xazek tê çêkirin û mîna tilî yan tele tê xeberdan. Issa jî heye herfa d. Mîna dest yan diran û herfa me yê h jî heye. Mîna here yan her kes. Issa jî heye herfa h. Eva pê herfa h û xazek hatiye çêkirin û h tê xeberdan. Mîna henar yan heta û herfa bîstisyan jî r ye. Mîna îro yan bira ev herfa nem tê xeberdan. Û sa jî heye herfa r. Mîna Ronaldo yan reng yan rê. Ev herfa jî bi herfa r hatiye çêkirin û xazek ser. Herfa me yê 25 jî e ye. Mîna esil yan çav û ya 26 jî ê ye. Mîna êzdî yan êvar. Herfa me yê dinê jî e ye. Mîna erê yan serî. Herfa me 28 jî e ye. E. Mîna vira yan wira. Û herfa me dinê jî wi ye. Mîna wext yan welat. Sa jî heye herfa v. Mîna vêsandin yan vekirin. Herfa me yê siyekî jî x ye. Mîna Xwedê yan xêr. Wisa jî heye herfa x. Mîna axa. Ev herfa jî pê herfa x û xazek hatiye çêkirin û x tê xeberdan. Herfa me yê sîsiya jî y ye mîna yek yan yekser û ya dinê jî m ye mîna meh yan mirîd û herfa me yê 35 jî n ye mîna nan yan na. Issa jî heye herfa f mîna futbol yan firîn û herfa me ya axiriyê jî l ye mîna lal yan lîstin. Tomerî heşt vokalê me hene. Mesele a, e, ê, i, î, o, ö, u. Û konsonant jî yên mayîn in. Vê gavê xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de.